Destpêbûnê de xeber hebû. Xeber tevî Xwedê bû û xeber xwexa Xwedê bû. Ew destpêbûnê de tevî Xwedê bû. Her tişt bi wî afirîn û bê wî tu tişt neqewimî, çi ku qewimî. Kaniya jiyînê ew bû û jiyîn jî ronaya meriva bû. Ronayî tarîstaniyê de şewq dide û tarîstaniyê pê nikaribiye. Merivekî ji aliyê Xwedê de şandî hebû ku navê wî Yuhana bû. Ew bona şadetiyê hat, wekî bona ronayê şadetiyê bide ku hemû pê wî bawer bikin. Ew xwe xwe ne ew ronayî bû, lê ew hat ku şadetiya ronayê bide. Ronaya rast ew e, kîjan ku tê dinyayê û hemû meriva ronayî dike. Ew dinyayê de bû û dinya pê wî afirî. Lê dinyayê ew nas nekir. Ew hate ser warê xwe, lê cimata wî ew qebûl nekir. Lê ewê ku ew qebûl kirin û baweriya xwe navê wî anîn, ewî da ku heqiya wan hebe bibine zarêd Xwedê. Evana ne ji xûnê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina merivayê bûne, lê ew ji Xwedê bûne. Û xeber bû xûn û goşt, bi kerem û rastiyê ve tijî nava me de konê xwe danî. Me rûmeta wî dît, ew rûmeta kurê bavê tayê tenê. Yuhana bona wî şadetî da û bi dengekî bilind got, Ev va ye, bona kîjanî min gotibû, Ew ê ku pey min tê, ew ser min re ye, çimkî ew berî min hebû. Me hemiya ji têr tijiya wî, kerem ser keremê de stand. Çimkî qanûn bi destê Mûsa hate dayînê, kerem û rastî bi destê Îsa Mesîh. Tu kesî tu car Xwedê nedîtiye. Lê yê tayê tenê ku xût Xwedê ye û hemêza Bavê de ye, ewî ew da eyankirinê. Ev bû şadetiya Yuhana. Gava civhiya ji Urşelîmê kahîn û lêwî şandin, wekî ji Yuhana bipirsin ku ew kî ye. Yuhana hilda ser xwe, înkar nekir û aşkera got, Ez ne Mesîh me. Wana jê pirsî, Lê tu kî yî? Êlyas î? Ewî got, Na. Ew pêxemberê sozdayî? Cab da, Na. Hingê jê re gotin, De bêje, tu kî yî, wekî em cabekî wan re bibin, yê ku em şandine. Tu bona.